Kar û xebatê Kongra Star li bajarê Til Temir yanî tevî ev êrîşê dewleta Tirk çiqa bandora xwe heye li ser kar û xebatê me. Yanî tevî wilo jî rêxistina jin erkê me ji ber ku çi jin li kîjan qadê be li kîjan bajarî be ew tê naskirin nasnama wê yekê Kongra Star e. Ji bo wê yanî rêxistina jin erkê me ye. Yanî niha li vir wek Kongra Star kar û xebatê me girêdayî jin. Yanî meselen perwerdeyê perwerdeyê jin xwenaskirina jin yanî xwe nas bike bê gerek ev jin çilo jiyan bike yanî tê çilo pêr bibe alîkar ji bo wê yanî em semîner didin perwerda didin. Niha di vê mehê de yanî me perwerdeyek ji bona jin vekiribû. Yanî di wir de jin jinê ku xwe nas nedikir yanî meselen girêdayî Kongra Star ya na jî di vê perwerdeyê de jî xwe nas kir. Yanî jin pêş diket yanî gavek avêt. Yanî ew tirsa ku li cem jin Got yanî nikarîbû hinek jin hîna li cem hen li vir yanî yanî tirs got li cem hey biştexile. Ciret bibe qala rewşa xwe yî malbatê bike, rewşa jiyana xwe bike. Ji bo wê yanî di wê perwerdeyê de xwe nas dike yanî cem ew tirsa got di dilê wê de tê şikenandin. Dervî xwe te got dibîne hevalê wê çilo Yanî dikarin derbarê malbatê xwe de, derbarê jiyana xwe de biştexile, ew jî wê gavê davêje. Yanî xuta ku em dibînin meselen perwerdeya me encamê wê baş jê tê, em difikirin yanî hîn jî em perwerda vekin, semînera bidin. Yanî niha em li vir li Kongra Star em û komîtê xwe em pev re dibin alîkar. Yanî li cem me komîta perwerdê heye ew girêdayî perwerda yanî ne ew tenê girêdayî yanî em jî wan re dibin alîkar em bi hev re yek dest em perwerda didin li gunda li bajar bi yanî li gor derfet. Ya di jî li cem me komîta civakî heye yanî ew jî di nav civakê de ye. Û yanî komîtê girêdayî wê jî hene, bi hev re dibin alîkar. Komîta aborî jî heye yanî girêdayî aboriya jin yanî alîkar dibe bi jin re ji ber piştî eqwa sal êrîşê dewleta Tirk tesîra xwe hebû li ser aboriya yanî aboriya Rojava xwe tesîr dikir li ser jiyana jinê. Yanî wexta ku aborî kêm dibe yanî ew jî dibe esas esasek ku tehdê li jinê dike. Ji bo wê yanî jin wexta ku xwe kêm dibîne di aliyê aborî de yanî jiyan zehmet dibe jê re yanî taban hişmendiyê zilam jî li ser jinê Ew xîlafê aîlî got çêdibin, dexta ku li ser jinê çêdibe. Yanî di vê demê de jin xwe davêje kuştinê. Yanî dibîne tiştê ku wê xilas kir ji vê jiyanê ew kuştinê. Yanî xwe bikuje yan jî halakî nefsî li ser çêbibe. Yanî dexta ku malbatê û ev aborî Dext ku li ser çêbibe yanî difikire xwe bikuje. Ji bo wê em jî divê difikirin yanî em jina perwerde bikin heta ku em karibin yanî em xwe bigihînin çi jinê ku dûr hebe difikire kuştin helek e ge em vê jinê tewîye bikin ge yanî kuştin ne hela herî esasî ku di jiyanê de ji ber jin xwe bikuje xelas be yanî zilam dîs dimîne. Dîs jiyan berdewan. Bes gerek yanî bifikire ku mirin ne hela herî esasî. Yanî gerek vî tiştî xwe nebînî. Yanî gerek xwe nas bike. Ge heger jiyan bike, heger muhawelet bike yanî wê vî tiştî derbas ke. Niha di vê mehê de yanî me nêzî 27 semînera dayê. Yanî em û komîtê xwe bi hev re. Hejmarê kesê ku jê mustefîd in jin. 313 jin bûn. Yanî hejmar kêm e ji ber ev fetre fetreya kar e. Jin derik kar dike, karê kemûnê, genim be, tiştek be. Tevî wilo jî yanî me semînerê xwe dida, yanî me ew fikir digihand jinê. Semînerê me jî yanî girêdayî zewaca dida bû, xiyaneta zewcî bû, hevjiyana azad yanî girêdayî semînerê ji ber di vê fetra talî de yanî kuştina jina li vê yanî li vî bajarî gundê derdorê wê zêde bûbû. Ji bo wê me dixwest yanî em na vê fikirê bigihînin jinê ku yanî yanî heyat yanî ev jiyan çawa yê çawa derbas dibe di orta jin û mêr de. Yanî em çawa nas dikin ku yanî encam encamê yê baş e yanî jin çawa jê îstîfade dike. Yanî fikrek giyaştiye yana. Yanî ji yanî ku xta ku em dibêjin meselen li cem e komîte filan heye filan heye cem e komîte aborî heye em dibînin yanî piştre jin hejmarê jina ku tên kar dixwazin pir dibe. Yanî jin dixwaze xwe di aborî de ciyê xwe bigire. Ji bo wê em dibînin yanî gelek jin tên dipirsin aboriya jin li vir bi çi rengî tê meşandin, çawa dibe alîkar bi jinê re. Yanî hejmarê wan î gotên piştî ku em semînera didin em dibînin ino em nas dikin meselen min li ku dayê semîner ez nas dikim ji wî meselen ji wî gundî hejmarek jin hatî dibêjin em dixwazin meselen tevlî vê rêxistina jin bibin em jî ciyê xwe di aboriya jin dibigirin. Ji bo wê em nas dikin yanî encamê wê heye. Meselen li yanî tevî ku em ev semînerê xiyana zewcî û ew didin jî li gundena yanî meselen li vê mehê di qedayê ku hatin mala jin yanî kêm bûn ne wek meha çû yanî her ku em semînerê xwe pir dikin em dibînin encamê wê yanî heye yanî di vê mehê de meselen Di qedayê mala jin di giştî 11 qediye bûn. Yanî tevî xîlaf û zewac qasir giştî 11 bûn. Yanî ê ku hel kirine pênc in, ê ku mayê şeş bûn. Yanî ew jî qeyd neter bû. Ji bo yanî em dibînin encam hey. Yanî wexta ku em wilo berdewam bin, yanî em semînerê xwe bidin li gor derfet, em perwerdeyê xwe bidin, yanî wê jin pêş dikeve. Yanî Di wê astê de namîne, jin nema xwe dikuje. Niha ji bona plansaziyê me yê vê mehê jî yanî ji xwe karê me yê berdewam bê semînera û ziyaretê jina em difikirin em zêdetir bikin yanî di xeta çiyayek ziwana de jî ji ber piraniyê pirsgirêkê jin û mêr û pirsgirêkê girêdayî jin di wê xetê de yê. Ji bo wê em difikirin yanî semînera zêde bikin li wê derê. Heta em dibêjin jî yanî em û saziyê me nî ku bi me re bibine alîkar ê derdorê yanî komîteyê me wek Kongra Star yanî çi jin li kîjan saziyê de bi di kî derê de bi ew Kongra Star e. Ji bo wê yanî em difikirin grûp em hemlak tewîyê çêkin yanî em bibin grûpek yanî her her grûpek derbasî gundekî bibe. Gundê derdorê bajarê Til Temir yanî ji bona ku ev hemlê tewîyê bidin van jina meselen yanî qala kuştina jina bikin yanî ino şaş e ev tişta. Ji bona ku ev halatê kuştinê kêm bibin ji bona ku jin xwe nas bike ji bo wê jî em difikirin li belda xwe nîxera jî em perwerdeyek girêdayî jin vekin yanî ser asta heftiyekê. Perwerdeya vekirî ji bona ji ber em dibînin encamê wê perwerdeyê heye ji bo wê me got em li wê derê vekin li Çiyayek Ziwan ji bona ku jin xwe nas bike ku yanî çilo jiyan bike ji bo wê em difikirin perwerdeyê vekin li wê derê ji ber yanî tu dibînî halatê qetil piranî li Çiyayek Ziwan a çêdibe. Yanî jin li wir xwe nas nake. Jin li wir yanî desthiladarî li ser jinê piranî li çiyayek ziwana çêdibe. Ji bo wê em difikirin yanî karê xwe nîvê mehê derbasî wê xetê bibin. Ev êrîşê ku li ser jinê çêdibe. Plankirî ne. Yanî çawa em zanin yanî jin gaveke pêş davêtî ev hilbijartinê 11 Hezîranê ku çêbibin yanî jin dengê xwe dide jina ku yê rêxistin bike jin yanî xwe dibîne di wê astê de yanî xwe direşihîne hevalê xwe jî întîxab dibe ji bo wê yanî ev êrîşê dewletê Tirk ku li ser jinê yanî di derbarê kuştina jinê de ji yanî redek ji vê pêşketina jin re a ku yanî vê xetoyê hanê. Divê jin teslîmiyetê û desthilatdariyê ji xwe re qebûl neke. Ji bo wê yanî em jî heta ku em hebin Çi jina xwe nas kirî gerek li kêleka jina ku yanî hîn jêr mayî ku xwe nas bike em jî li kêlek wê bin em jî pê re alîkar bin ji bona ku xwe nas bike.